Çünkü ne kadar da tanıyoruz. Evet, değil mi? Hemen ver. Gel gel. Hatine eraziyê me ne û av da serê û em hatine darê xwe û dartiamê xwe û her insana jê dixwar, heywana jê dixwar û hemiya jê dixwar û ev em me hemî birîn avê tên, man bin avê de û hêdî rê tune em herî hêdî gundê xwe jî û em hemî perîşan bîn, niha min va zoqaqa ne îş heye û ne güç heye û em ê çi bikî? Wala erdê me dimînin bin avê de û ti tijî neda me û û mem bîm palê pîş. Ena rê ti ne îro siba pire jî wê wê xira bikin wala em nayê hala derî dada mifteyê xizûka xwe de. Ez jî nizanê çawa çêbê. Yê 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 ev îşkirî bila safî jî bikin. Domatîs çandana me, xiyat çandana me, patilcan diçanda me, zebeş, qawin, dexil, çi bêjim tişta terîka botaniyê hemî ji wê dê dihata. Meyve wela ji wê dê bî, ji seyfiyê başamîşkê balak bî, motit bî, motabî alî bî, çemê pirê bî, bilolîs bî, hedît bî, kelhok bî, îfaça bî, ew gund hemî ji wa da bî. Meyva botaniyê hemî ji wê dê dihata Sêrtê. Li ji xêste bigire heta tu werî herî çi ye navê wê? Herî îfaça ev de kompîle dikevî heta Qutmis heta bêjim vî malê tiştê be çi ye navê Hesenkeyfê me hemî ew kompîle û gund dimînin bi navê de. Wela em ê çi bikî em ê li vê dê qaşikê xwe bijî em ê çi bikî? Wela em hate dibînî erdê me ne avdarê me ne hemî fistiq in hemî tu dibînî hemî fistiq in kîlo fistiqa 100 milyon pere bî ave me hemî bibirî avê biherî bişewtî. Em ê şêlê kî. Em ê herî şehr em ê çi dê çi bikin bidê çi me herî bidê tu çi tune ne dê axê bixwe tu tişt tune em herî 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 şehra me herî bî xizmetkê xelqê û merdîwanê xelqê û tewaletê xelqê paqij bikî û xizmeta xelqê bikî heta payînan bixwî em ê çi bikî heta niha em ser ax û avê xwe bîn Xwedê wekalê me te bi mina Xwedê ji me kêm bî ev em hemî hêsî bî Xwedê wekale Em ê bêjî çi? Tiştekî nema wallah tê dibînî halê me. Ha tê dibînî ha Xwedê we aviyê me ne ha tê dibînî. Tu halê me dibînî. Ta niho em li gund bî em dihatana şehra em dihatana gundê xwe ser axa xwe mala xwe ew bî îşê me heywancilix bî fistiq bî terîke bî zebze bî hema çi îş hebî îşê mala me bî me dikir. Ah Xwedê we kalê min te bê eva bi çawa edl niyê vê destê xwe bidim destê xwe bibirim. Çimkî ev der hemî hatiye kolan hemî hatiye çêkirin bi destê xelq destê bav û bapîrê me hatiye çêkirin hemî ew ser vê axê yaşamîş bîne ser vê axê jiyan bîne û ev em ê dev jê berdî Xwedê miriyê me jî man binde. Ma çira berxwe ma te dînê me aro me digê me kojê me xeta xanûqînê me dikê ma çi çi li berxwe dixwe. Me em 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 yekê Kurd em yê xwarinê ne. Çavkirîkî pere da me me hemiya xwe firot. Aman hemî ma bin oxî. Vî memlaketî sitî sebê memlaketî yaşamî dibî tu tu zanî ka çi miqamî ev çawa bû. Ev hemî ma. Wekalê bi te heywana jê dixwe, insana jê dixwe, Xwedê wekalê me te bi xwîna ji mêkî çêtir bî. Xwedê Xwedê haw ya ha xizîrî wî ye. Xwedê wekalê me te bi camê bera diçû helal bî. Kê dixwar xweyî xwe ya xweyî bî. Ev e çi dibînî ev e çêlê hat.